Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD daxuyaniyek belav kir û têde ji rejîma Esedxwestiya çarenivîsa hejmarek ji ser kirde û alîgirên wan yên li cem bi daxuya kirin. Di daxuyaniya PYD ya ku berî çend rojan da hatiye belavkirin, têde ji rejîma Esedxwestina çarenivîsa çend ji ser kirde û alîgirên wan yên ji çend salan ve di zindanên rejîmê de ne were diyarkirin û ew serkirde û alîgirên wan jî serbest werine berdan. Ew yek tê tevê ku bi sedan ji girtiyê gotinê û serkirdeyên Kurd ji Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di zindanên PYD de ne, bê ku PYD çarenivîsa wan ji malbatê wan re bi daxuya kirin û wan serbest berdin yan ku danpêdanê bi girtina wan bikin. Di nav wan girtiyên Kurdiyên ku li cem PYD ne, her du serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Abdirehman Apo û Behzad Dorsên, her wiha parêzer Idrîs Elo û Ehmed Sîdo û bi dehan ji çalakvanên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê di zindanên wan de ne, bê ku çarenivîsa wan bi din xuya kirin. Li aliyek din jî bi sedan ji girtiyên Kurd di zindanên rejîmê de hene, bê ku PYD ji rejîmê daxwaza serbestberdana wan bike û bi tenê ji rejîmê daxwaza serbestberdana alîgirên xwe dike.